Rojhilatê Kurdistanê li hember rejima serdest ya Mêran jin di her serdemê de li ber xwe dane. Ji dawiya sed sala 19 heta serdema meşrutiyetê, ji destpêka serdema pehleviya 1925 heta roja îro jinan çanda ber xwe dane bi pêş xistin. Lê jinan derbeya herî mezin di sed sala 21 de li rejima Îranê xist. Li hemberî dewleta Îranê ku her tim rê li mafên jinan yên perwerdê civakî siyasî û ferdî girtiye pêla herî mezinê serhildanê sala 2022-yan dest pê kir. 16 Heylona 2022-yan bi heman zihniyetê polîsên qaş û ehlaqê yên dewleta Îranê jina Kurd Jîna Emînî bi bahaneya porê xwe baş nenixumandiye kir bin çavan û jînayê di encama îşkenceya polîsan de jiyana xwe ji dest da. Qetilkirina Jîna Emînî li Îranê her sal hemberî serdestiya dewleta Mêran furand û berê jinan da kolanan. Ewil jinên Kurdên li Rojhilatê Kurdistanê û hemû jinên Fars, Ereb, Beluç, Azeriyên li Îranê li hember qetilkirina Jîna Emînî serî hildan. Serhildan li seranserî Îran û Rojhilatê Kurdistanê belav bûn. Di pêla pêşiya protestoyan de li dijî rejîma paşverû dengekî bi sihir bilind bû. Jin, jiyan, azadî. Serhildana jinan ya veke tevgera Jîna Emînî dest pê kir di demek kurte ve guherî tevgera jin jiyan azadî. Bi pêşengiya xwendekar û karkeran pêlên serhildanê li tevahiya beşên civakî belav bûn. Tevgera jinan ya jin jiyan azadî di demeke pir kurte bu pêşenga hemû protestoyên civakî. Dewleta Îranê çêkir. Li hemberî vê pêla serhildanan ku textê wê hejand, rejîma Îranê şiddeta li ser jinan zêdetir kir. Xwepêşandiran kirin bin çavan, gelek ji wan darde kirin û li rojnamegerên nûçeyê serhildanê ragihandin jî îşkence kirin ew avêtin zindanan. Jinên ku li gorî rêziknameyên li xwekirina kincan tev nagerin, cezayên giran li wan hatin birîn. Yên herî zêde beşdarî serhildanan bûn, xwendekarin. Li dibistanên sî eyaletan xwendekarên keç hatin jehrî kirin û zextên cur bi cur li wan hatin kirin. Salek piştî qetilkirina Jîna Emînî, rejîmê ciwanekê din jî bi heman bahaneyan qetil kir. Li Tehranê di 28 Cotmeyê de armîta garawendiya 17 salî ji aliyê polîsên ehlaqên Îranê ve hate binçav kirin. Ji ber îşkencê wê jî jiyana xwe ji dest da. Li gel vê zilmê jî jin li hundur jî berxwedana xwe didomînin. Ji ber xwedêran Nasîm Sîmyarî ji ber zexta dewletê li zindana evîn ket gireva birçî bûne. Li hember zêdebûna zilma dewletê jin her derê bi ava û rêbazên cihêreng têkoşîneke rêxistinkirî pêş dixin. Êdî herkes hemfikir e ku rejîma meleyan zilma xwe zêde jî bike êdî textê wan hejiyaye û nikarin saltanata xwe weke berê bimeşînin. Ji ber ku êdî komên muxalifên cuda jî li bin ala jin jiyan azadî têkoşîneke bi pêş dixin. Berxwedana jin jiyan azadî ku agirî wê li her derê belav bû, ji bo tevahiya tevgerên azadî xwaz diberûnahiya hêviyê.